Di dema ku bilindbûna nirxê dolar li beramberî lêreya Sûrî bandoreke berçav li ser aboriya Sûriyê dike. Li herêmên Kurdî bi giştî kirîn û firotina dolar li bazaran rojane tê kirin. Derbarê vê yekê gelek navendên taybet ji bo kirîn û firotin û xurdekirina pereyan hatine vekirin. Karê me xedemî ye ji bo xidmeta vî hevwelatî xurdekirina dolar e, euro ye, emlatên din in û cara pêşî ye bi rastî ev meşrû li bajarê Hesekê û bi vî rengê yanê pêk hat. Ne tenê xurdekirina pereyan, lê pêwîstî bi veguhestina diravan heye û niha ji navenda Zar li bajarê Hesekê pere bi hemû beşên xwe têne şandin û veguhestin ji boî gelek dewletên derdorê. Ne tenê jî ev karê me di warê xurdekirinê tenê, lê em pera dişînin ji welatin din jî re, di derdora me re. Mîna Tirkî, mîna Kurdistanê, mîna Libnanê, mîna Dubey vî rengê hanê. Pêwîstiya xelkê bi vê tehwîlê, bi vê şandina pera çêbûye. Wek em tev dizanin ku penaberê me pir bûne di welatê derdorê me de. Tê zanîn ku di van rojên borî de dolar li nêzî 265 lîreyên Sûrî tê firotin û li gor nerîna hin ji xurdekaran, buhabûna bi vî rengî bandorê li ser jiyana welatiyan dike û li beramberî nirxê dolar alavên xwarinê û tevaya pêdiviyên jiyanê bi buhayî tên firotin. Ev bihabûna van dolara tade gelkî li milet hat. Ew ticarê me mewadê me yê xidayê gelkî biha kirin û miletê me ji ber wilo yanî hinek ji wan dirin derdikevin ji derve ji ber bihabûna dolara û mewadê me gelkî biha bûne nikarin bikirin yanî û tehekûmiyê van mewada dikin ticarê me. Tê gotin ku sedema sereke ji buhabûna pêdiviyên jiyanê re buhabûna nirxê dolar e. Lê di heman demê de keysebazî di bazirganiyê de heye û ev jî yek ji sedemên aloziya bidestxistina pêdiviyên jiyanê ye. Homen Cezîrî Orient News, Hesekê.